Şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We ji nava koçeran heyanî cihê ku hûn lê ne silav ji we re. Îro em li gundê Kelhê yê herêma koçeran e. Em ê gundiyên vî gundî bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Wekî her car yê ku bersiva rast dizanê em ê xelatekê pêşkêşî wa bikin. Lê pêşî em nas bikin bê me ji vê xelekê re çi pirtûk amade kiriye ji bo ku em pirsa xwe nas bikin û gera xwe jî dest pê bikin. Ji nava dewlemendiya wêjeya kurdî, dengbêjî mîna stûnekê tê nasîn. Ji bo gihandina serpêhatiyên civaka kurd û danasîna rastiya wê ji nifşan re, roleke pir mezin û girîng lîstiye. Lewra jî gelê kurd hemû êş û azar, xweşî û kêf, hest û ramanên xwe bi stranên dengbêjî, nifş bi nifş ta roja me ya îro anîne. Nivîskar û şoreşgerê Kurd Polat Can bi armanca parastina vê çanda resen û ji bo ku dengbêjî û sazbendiya Kurdî ji windabûnê rizgar bibe, pirtûka bi navê Qulingên Rewanê dixe nava destên me. Pirtûka Qulingên Rewanê di nava qabên xwe de jiyan û berhemên dengbêj û sazbendên ku li Qafqasyayê jiyane dihewîne. Her wiha alavên muzîka Kurdî û danasîna stranên Kurdî yên folklorî dihewîne. Pirtûk bi zimanekî xweş û hêsan bi kurmanciya jorîn hatiye nivîsandin. Di dawiya pirtûkê de jî hejmarek ji stranên navdar ên folklorî û dengbêjî ku bi dengên kurdî yên herêma Rewanê û li tevahiya Qafqasyayê hatine vegotin li dûv hev rêz kirine. Pirtûk du caran hatiye weşandin. Cara yekem di sala 2017 û cara duyem jî di sala 2019 de ji weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Belê bînerên hêja, min ha pirtûka xwe ya vê xelekê nas kir. Em vegerin mijara xwe û pirsa vê xelekê. Ji xwe mijara me ya vê xelekê li ser hunermendekî qedirbilind û bi nav û deng di Kurdistanê de ye. Em navê wî nabêjin ji ber ku bersiva pirsa me ye. Lê pirsa me ev e, Hunermendekî Kurd bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye binavkirin. Ev hunermend kî ye? Bi vê pirsa xwe li gel pirtûka ku min ha dayî nasîn ku wê bibe xelat ji kesên ku pirsa me dizanin re, em ê derbasî nava gundê Kelihê bibin, gundiyan bibînin, li rewşa wan bipirsin, her wiha pirs û xelatê xwe bi wan re parve bikin. Ka hêdê em û hûn bi hev re derbasî nava gundê Kelihê bibin. Hadi çaxê te bixêr. Çawa yî tu baş? Cê xwe bi cê xwe cê xwe rûm cê xwe ez ê werim cem te. Ez ê werim cem te. Kursîkê xwe bînim merheba ji te re. Ser serê. Çawa yî? Baş tu sax. Hîn çawa ne baş e? Sax bî. Kam te nas bikin pêşî? Navê te bixêr. Necah. Hûn ji xelkê gund in? Ji Kelhê. Hûn xelkê gund bi xwe ne? Aa. Rewşa gundê we çawa ye? Xweş e ne xweş e? Xweş e gundê. Na mesa morin cem û xanîkê bim lê bidine me. Na la em xaniya nadin. Çima nadin? Em bi mêvanê we yê gundê. Na la em xaniya nadin. Mêvan ehla û sehla. Em ê bikirin. Bikirin. Em ê bine xelkê we yê gund. Na la na kes nahê li bên xerîb bên gund. Ez jî werim. Valla. Yani em ji televizyona Stêrk TV ne bernameyê pirsa me xelata. Em pirsekê dikin. Em pirsekê dikin ku dizanê bi xelatekê dikin. Kerem ke. Em pirsekê ji te bikin. Deka. Tu şansê xwe. Ê tamam. Hunermendekî Kurd bi nav û deng e. Bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye binavkirin. Yanî wilo hatiye naskirin. Ew hunermend kî ye? Ez ê çar nava ji te bêjim û têkî ji wan bineqî. Tê dizanî yan ez nava ji te bêjim? Deka bêj wala ez divê te nava bêj. Tamam ez ê çar nava ji te bêjim. Ê pêşî Aramê Dîkran, di do Tehsîn Taha, sê Miradê Kinê, çar Gerebêtê Xaço. Miradê Kinê. Miradê Kinê. Miradê Kinê. Mişe goyê yekê Aramê Dîkran. Di do Tehsîn Taha, sê Miradê Kinê, çar Gerebêtê Xaço. Yê ewilê. Navê te navê te. Ê ewlê min got aramî dîkiran. A bira aramî dîkiran. Ê bira ew bê. Eh. Ê. Ê. Em bon tu derbe. Yani wek dewetî derbe hes. Ey xwe. Yani bira ew bê. Bila. Eh. Got şaş bê. Ez şaş bi xilas. Ey xwe. Şaş bin bi xanîkî jomo bin. Xaniya nade. Bibin gundiye we. Ehla wesehla ser çav. Yani bersiva te te dibê aramî dîkiran. Eh. Bê tamam ez ê ser wê bersivê bînim. Rast be bê xelatekê bide te. Şaş bê xwe bersiva rast şer bê. Çi dibê? Eh. Wekî dî tiştekî dibêjê? Na wala saxiyat. Wey tu saxbê. Bersiva te rast e aramê dîkiran e bilbilê rojhilat hatiye binavkirin. Em ê xelata me jî di pirtûkeke. Ev jî li ser hunermendê me yê kevin dengbêjê me yê kevin bi kurdî hatiye nivîsandin. Em ê bidin te pîroz bê li te û destê te sax bê. Çikî dibêjî? Saxiyat e. Çangê qehweyî vexwe nî vehe. Wey te her hebê tu sax bê. Em ê jî herin nava gund bigerin. Hîna em ê gundiya bibînin. Ser serê ser çav. Sax bê te her hebê pîroz bê li te û bi xatirê te. Em çûn. Bînê di xweşiyê de. Bi xatirê te. Merhaba. Çavay. Çay. Başî navê çi ye? Salih. Salih? Ha. Zanî bûye de strana zanî. Ha. E? Zanî. Zanî bêjî. Aber o kamera süper kamera strana kê. De. Kes bu strana kê bêje movalekê. Oy felek ji bo çi te ez hiştim ji hevalay emrê min 14 bû xuya dikim bîna kala Boçî felek te mirada me bijê nanî bi carekî oy felek oy felek spas. Em jî spasiya te dikin. Dengî xweş e ya dibê dengî nexweş e. Ew çi çend tê te dê? Wala ava. E wa. A pazê te çû ne? Naş şu ver. Tu da bidin ev xist bede. Na. Ekîd. Ekîd. De baş sala xatirê te sağ. Ses serê min. Hele. Ya dim çawan baş in. Ma saxiyat e. Halê ka pêşîm te nas bikin. Ha? Em pêşî te nas bikin navê te. Qumrî. Ya dê Qumriye navê te. Ew ya dê navê te. Emşa. Emşa. Ka ya dê navê te bixêr. Navê min Leyle. Navê te çi ye? Navê hemû jî xelkê gundin. Erê û civata we jî xweş e. Em jî hatin civata we Way tu sax be. Way tu sax be ya. Hûn timî civatê dimînin yan na? Ha? Hûn timî civatê vir rûdinin yan Wala me îro wilo şansê min. Ama Suudat te. Suudat te şansê te. Şansê min hûn hatin vir. Ey baş e baş e. Wala saat ez xwedî şans bûm wan dîtin. Em Suudat te em vedê rû niştin. Em kengil vedê rû niştin. Ey baş e baş e. Wala ez xwedî şans im wala. Erê ew xwe carê li gunda yanî civata rûdinin. Ê va îro îro şansê me çêbû. Kedê em jî ji televîzyona Stêrk TV ne. Em tên pirsekê dikin. Yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin wa. Em hatin cama me pirs vê pirsê ji we bikin. De baş e ez xete çi pirsê ji me. Pirsa me li ser hunermendekî me yê kevn e. Hunermendekî me yê kevn qedir bû, bi nav û deng bû, niha wefat kiriye û bi çend zimana jî dizanîbû. Ez ê pirsa wê pirsê ji we bikim. Ka hûn dizanin yan na? Dibê. Pirsa Me çêtir zani pirsa. Ê ka em pirsa xwe ji we bêjin. Temam. Pirsa me me got me se ser hunermendekî me yê qedir bilind e. Hunermendekî me yê Kurd navî kirine Bilbilê Rojhilat. Ew hunermend kî ye? Ka çar nava bêjim hûn jî yekî binexînin. Ê yekê Aram Dîkran. Ê dido Tehsîn Taha. Ê sisiya Miradê Kinê. Ê çara jî Gerebêtê Xaço. Min çar nav gotin yekê ji wa bêjin. Ka tu dibê kîjan ji wan? Mola tişkî nizanim birê min. Ama yekî navekî bêje. Navekî bêje. Dibê çi? Min çar nav gotin. Ka yê tu dibê çi? Qur'ane min za. Wê Qur'ane min za kurgê min. Ê ka tu yekê bêje ama min çar nav gotin. Yani we got mehna nava we got çi yani? Ama got navî wî kirine Bilbilê Rojhilat. Bilbilê Rojhilata Navîn. Ê ew ew kî ye ew hunermend kî ye? Aramê Dîkran e yan Tehsîn Taha ye yan Miradê Kinê yan jî Gerepêtê Xaço ye? Kîjan ji van çar? Kezeba xwe rev deftera me nexwendiye. Ev deftera de nehatiye got. Neçûne sefa hêkê jî. Qur'ana me deftera me nexwendiye ez gorî. Bayê min o. Ka deka navekî bêjin ji bo ji bo em jî herin. Wa em çi te re bêjin? Nizanim ma got ma got va çarin ji war çara navekî bêje. Wa em nizanim birê min. Navekî bêje. Zane ez sûrî kezeba xwe re bêj. Ka we çol kiye, we avaniye, hûn çone qeselê, hûn çone giyê, hûn çone çolê, we çi dîtiye, we çi dîne. Erê evê bes eva tiştka me nexwendiye, ev me nexwendiye. Erê Xweda me nexwendiye. Kawir tu ver, kawir. Ha bêj van tişta bêj. Kawir, kawir em ji pirsin, kawir. Kawir. Ew her se, ya her se şkiya ji kawir vê derê, kawir. Kawir tu. Kawir ver. Kawir navê te çi ye? Nalîne. Navê te çi ye dibistanê? E. Tirafa çendayî? Heştê. Tamam tirafa heştê. Ge ev na di pirtûkê we de hatiye gotin. Hunermendkî Kurd navî bûye Bilbilê Kurdistanê. Ew kî ye? Min çar nav gotin, Aram Dîkran, yê di duwa. Ya dit kenê. Wala kitêba me de nîne. Belê heye. Min bi xwe dîtiye. Min nedîtiye. Hê me em negiyane. Te nedîtiye. Na. Me nebî. Ez ê çar nav bêjim û yekê ji wan bineqê. Tamam. Aram Dîkran, Tehsîn Taha. Aram Dîkran. Dibê Aram Dîkran. Çima dibê Aram? Goraz bizi xelat kiftin Taha valla. Na na ew. Ew. Ew e? Eh. 100%. Eh. Ez wayê dîşter nabêjim. Na. Xelas. Eh. Ew min koçer bûn ne go got ev ev e. Ew ew. Tamam ew. Eh. 100%. Eh eh. Şaş ez ê xelat kişte bisê. Na na ew e. Ew e. Wa. Hı. Ey tamam ew. Ya de xwedê wa wêne got got aram dikrane birsiva wê rast e. Na kesî Na, na. Kam xelata te bidim sesê xelateke bidim te beraya. Ya dê wana negirt em ê ez ê bidim te. İşte vay ev ev pirtûk e ev jî zimanê Kurdî hatiye nivîsandin ser dengbêja ye gelekî xweş e û pîroz bêr te. Wata zora ya dê wa bira. Her pirtûkê xwe vegere tê de heye. Bila bila. Tamam. Bijî te re û spasiya te dikim pîroz bêr te. Ya dê em jî çûn bi xatirê we. Bimînin di xweşiyê de em kêfxweş bûn me hûn dîtin. Bi xatirê we. Hûn bimîn di xêr. Bimîn di xweşiyê de ya dê. Wey tu sax bî. Hûn here. Bi xatirê we. Ey tu sax. Çawa başî? Başim ser serê min ser Halê te çi ye? Wela başin hemda ser serê birê xwe. Înşa wana başin. Wey tu sax bê te here bê te ku de herî wilo? Xwe dê ha maç derkete ser xwe min wez nêv gund bigerim. Gel hêca êvara cew xweş e dinya honîke em ser xwe bigerin. Em jî mêvanê we ne îro tu rastî me hat. Ser serat hatin ser çavê me hatin xêr û selamet. Te nas bike nav te bike. Navê me Estaz Mihemed Salih hete zanîn. Te mamosteyî? Ez mamosteyî me eh. Wey bijî ji te re mamosteyê Kurdî ya ne erebî? Xwe dê ez yê dewletê bîm te zanî teqrîben du sala min yê Kurdî jî min da û jî êva ez teqrîben piçkî ne rehet bî el malê me. Niha tu li malê te ma. El malê me eh. Erê. Tu zimanê Kurdî xurt. Xwe dê zimanê Kurdî baş neyê zêde te zanî bi îtîbar zê dewletê bî min terbiyê xwendibî te fêm kir. Tu di aliyê hunerê wa de çi? Hunerê ez baş im. Yanî hunermenda wana tu xweşik nas dikî? Hunermenda nas dikim biçekî meyala min ser strana jî hebî zarokiya xwe de baş im. Tamam. Em ê pirsekê girêdayî wa ji te bikin. Belê kerem ke. Ji xwe em ji televizyona Stêrk TV ne, bernameyê me navî Pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ku dizanim xelatekê dikin we tamam. Ser çav hege em bizanin ma xwedê. Pirsa me jî dê hunerî ye ji xwe. Ji bo wê me pirsa hunerê ji te kir. Hunermendekî kurdî bi nav û deng. Bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye binavkirin kî ye hunermend? Bilbilê Rojhilat. Bilbilê Rojhilat. Bilbilê Rojhilat. Mihemed Şêxo. Lê Mihemed Şêxo ye. He? Ganekî bêfikir e. Bilbilê Roj Bilbilê Bilbilê Rojhilat. Rojhilat. Yan jê dibêjin Bilbilê Rojhilata Navîn jî. Rojhilata Navîn. Ji ber ku ev hunermend bi gelek zimanan dizanibû. Ez dibêjim belkî Aram Dikran bê. Dibê belkî ya? Aram Dikran. Dibê ew. Aram Dikran. 100%. Te got gelek li heca sahnê ew bi îtîbar ew Ermenî ye dibêjim. Ermenî ye dibê belkî ew bilbildengî û xweş bî. Ez ez kênim tekîd belkî Aram Dikran bê. Dibîne ser wê yan zine xeyarata ji ser bêje? Xwedê xeyarat hekî te arikar bê baş e. Bi îtîbar em jî welê piçekî wed'ê me. Di nav xeyaratê me de ji xwe Aram Dîkran jî heye ha. Belê. Ha ez ê bêjim ez ê bêjim te tamam. Aram Dîkran ji xwe weke te gotî di do Tehsîn Daha sisê Miradê Kinê çar Kerepêtê Xaço. Ez tekîd kese Aram Dikran. Ez em û hezê xwe. Tu şansê xwe. Ez û şansê xwe erê Xwedê. Tamam derfeta dawî. Derfeta dawî jî bila Aram Dikran. Tamam 100% awa Aram Dikran e bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye bi nav kir ez ê xelatekê bidin te xelata me jî ev pirtûk e li ser dengbêja ye û gelekî bi qedr e. Gelek kêfa min tê gelek memnûn ji bo te vê pirsa he. Hezar hezar rehm. Em jî kêfxweş bim dîtina te û tu bimînê xweşiyê te. Spas ji te re hezar hezar rehm li qebra dê bo. Kêfa me gelgî hatî vê êvarê. Te sax. Kêfa me jî hat û çikî dê dibêje dawî de. Wele a min saxiya te vê û înşallah pêşketin ji we re û ji qenata we re. Wey te sax bê te here bê û pîroz bê te û bi xatirê te. Bimînê xweşiyê de bi xatirê te ser çavê min. Merheba. Ot bêj were. Merheba ji te re. Çawey. Merheba ji te re. Çaway tu başî? Halê te jî kak rûne. Em cem te rûnin. Çaway tu başî? Serê min tu sax be. Halê te çi ye? Baş sax be. Hûn çawa Te nas bikin wey tu sax bê. Navê min Xelîl Abdullah ye. Û tu karê xeyatiyê dikî? Belê. Erê xeyatiya ya mêra yan ya jinan? Xwedê serê 99 ya jinan e. Û yek jî ya mêra. Ew êkê ya mêra ne bes e. Ew ji xwedê heneka ye. Erê teban. Çawa ye karê te çi ye? Xwedê elhemdulillah baş e. Yanî nimeta Xwedê ye. Eyo baş e. Tu hemû rengê cila çê dikî? E teban. Erê. Tu cilê wek wanê wilo kurdî wa çê dikî? Nala Xwedê ez yê zilama çênake bes yê pîrega serê sedê sed a çê dike. Te got ê zilama 101 e. Erê teslîha te wa tiştê yê şilwarê yekê fira be. Ser çavê xwe dike. Erê ba bi tirî yê pîrega yê jinam çê diket. Cilê kurdî ne cilê wek bêje yê kevneşopî ne. Û hin cilê ev ê nuh yê modela hatiye fîstanê ser alê van modela nû mesela fîstan ber min e. Ser kompûtera ez vê çê dike ji bo modelê. Û eva ew çi bûye? Destê te sax be, qewet be ji te re. Serê te sax be Xwedê. Em jî televizyona Stêrk TV ne. Karê te yê te xeyatê me karê me ragihandin û em gunda digerinê me. Saeta we xweş. Wey te sax be. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku bersiva rast zane em xelatekê didin we. Ji bo jî em ê niha pirsa xwe ji te re bêjin û kam binerin. Te bersivê dizanê yan na? Înşallah. Tamam. Pirsa me ev e. Hunermendekî Kurd bi nav û deng e. Bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye binavkirin. Ew hunermend kî ye? Bilbilê. Bilbilê Rojhilat. Rojhilat. Eywa. Ew hunermendekî Kurd e. Tamam bi gelek zimana dizanê û wefat jî kiriye. Wefat kiriye. Aram. Nizanim ez te dipirsim. Aram Dîkran. Aram. Aram Dîkran ma. Ha. Çima dibêje Aram mesela? Ji ber çi ku ew ew xwe ji xwe se kurdetî hatiye hesêb bes ew xwe ermenî ye eslê xwe û gelî ji kurdan re kî ye û wew dibêje strane û hemû bi nav û deng bûn. Yanî gelê strane û hene û wew dibêje Yanî zû va. Yanî nabêje mesela yekî xeyrî bi gelek mesela hunermendî dijî hene bi nav û deng in. Taban hunermendên me zehf in. Bes ev aram yanî wek bijî ewtir e, kevntir e ji vayê dîtir. Yanî bersiva te dibêje aram dîkran. Belê. Rast be em ê xelateke bidin te şaş bê em ê ji te bistînin. Temam çê dibe. Em ê vê carê zorê te bikin ku tu cilê kurdî çêkê îslama. Çê dibe înşallah. Temam bersiva te nexwe dibê aram dîkran. Belê. Temam em ê li ser wê bimînin. Bersiva te Aram Dîkran rast e. Di ev e xelata me pirtûkeke ev jî li ser dengbêjên aliyê Qafqasya ye û pirtûkekekî xweş bi zimanê kurdî hatiye nivîsand ev xelata me li te pîroz bê. Tiştekî dibêjê da Xweş, saeta we xweş û serkeftin ji karê we re. Wey tu sax bê serkeftin ji karê te re jî û em çûn. Xatirê xweş te dixwazin. Xatirê te. Bînin xêr û xweşiyê de. Merhaba ji te re. Çawa yî? Baş î, halê te çi ye? Çawa yî? Ser çawa çonî baş e? Wey tu sax bî. Tu ku derê wilo? Xwe az derkenê gund min ka çi yê çi nîne. Re xevalê xwe wa. Te nerê çi heye çi tune em hene. Erê wala min dît ez ewa rast bî erê wala. Navê te bi xêr xwe bide nas. Min Xidir e. Hûn ji xelkê gund in? Ez ji gund im. Em jî televîzyona Stêrk TV ne îro mêvanê we yê gund in. Ser çava hatin. Temam pirsa me ev e li ser hunermenda ye. Hunermendekî kurd bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye binavkirin. Yanî navî bûye wek Bilbilê Rojhilat. Ew hunermend wefat jî kiriye. Ez te nêzîk dikim. Wellahî ve ez wisa ve nizanim. Hunermendekî îro qedr e û tu nas dikî jî. Wellahî ve niza wisa ka bêje ma hêva wêva. Straneke î bêjim çawa bikim? Wellahî ka strankî bêj vege nas bike ma vege nas neke jî. Ez ê ji ser çar nava bêjim û têkî ji wan. De ka çar nava bê çar nava. Ev jî alîkariyeke. De ka bêje. Tamam ê yekê Aramê Dîkran, dido Tehsîn Taha, sisê Miradê Kinê, çar Gerebêtê Xaço. Qê Tehsîn Taha an? Ne ew e. Ekî de ew e ma kî ew e. Tu dibê ew e. Erê kevne û emrê Xwedê jî kiriye ma ne ew e. Ev ê ku gotî her çar jî emrê Xwedê kir. Ê elmuhim ew e. Me ew ixtiyar kiriye. Erê me ew ixtiyar kiriye. Ku rast bê zê bersê xelatekê bidin. Te şaş bî ji xwe şaş e. Ê ma hema hez bî Siûdê ma ekî de vegîne ew e jî. Erê. Yanî tu dibê ew e tu naguherî. Ema bila ew ew. Ez derfetekê bidim te yan xelas çû. Kêfa xwe yî. Tişt dî tu bêje em bizanin bêjin em nizanin ji xwe. Pirsa me her ew pirs e. Lê min çar nav ji ser gotine tu dibê dibêje yan na? Ema he ew e. Ew e. Xelas ew e. Ew e. Erê tu xwest bê Siûd. Erê. Xwedê may bê Siûdiya xwe te. Ma min negot. Ma neyê. Na pirsiva rast Aramê Dîkran. Ê de ka. Aramê Dîkran bi navê Bilbilê Rojhilat hatiye bi nav kirin te got Tehsîn Taha pirsiva te şaş. Ê şo ne ne min got ewlê şaş e. Erê walla. May dibê Siûdiya xwe te. Ê ma min negot ewl. Mekê soyê şansê te ji devereke dî. O Xwedê zehmet e. Erê wellahî nîne. Erê. Na wê hebê hebê. Nîne ma wextê heta no nîne ê kengê çêbite. Ya bro ê çê bibe. Ha ê wela me ê karin şêve ma. Ê de baş em kêfxweş bûn me te dî spasiya te dikin. Tiştekî dî dibêjî? Tamam xatirê te. Tu bi xêr herî. Oxir bê. Xatirê te. Hele. Belê temaşevanên hêja, em niha gera xwe ya di nava gundê Kelhê de bi dawî dikin. Ji xwe weke me dît, mijara xeleka me li ser hunermendekî qedir bilind ku di tevahiya Kurdistanê û herêmê de bi nav û deng bû, Aram Tîkran bû. Aram Tîkran ne tenê weke hunermendekî Kurd dihat dîtin, ew bi eslê xwe Ermenî bû lê bi gelek zimanan jî dizanîbû. Hem bi Kurdî, hem bi Erebî, hem Siryanî, Ermenî, Tirkî û gelek zimanên herêmê. Lewra jî hemû gelên herêmê jê hez dikirin û li cem wan dihat pejirandin. Aram Tîkran bi hunera xwe dikarîbû tevahiya gelan bigihîne gel hev û yekîtiyeke giyanî di nav wan de pêk bîne. Ji ber vê taybetmendiya xwe Aram Tîkran wekî Bilbilê Rojhilat ango Bilbilê Rojhilata Navîn hat binavkirin. Bilbilê Rojhilat ango Aram Tîkran di heştê tebaxa 2009 de xatirên dawî ji me xwest. Li dû xwe bi sedan stranên folklorî, netewî û bi hemû mijarên cûr bi cûr bi dû xwe wekî mîrateyekê ji me re hişt û oxira dawî kir. Îro jî di vê xeleka xwe de ya bernameya Pirsa Me Xelata We em Aram Tîkran bi rêz girtin bi bîr tînin. Me mijara xeleka xwe ew hilbijart. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin, niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.